Silav û rêz, ev der gundê Sinceqa Hecî Seedûn e, herêma Amûdê. Gundê herî mezintir mezintirîn di wê herêmê de gundê Sinceqa Seedûn e. Dîroka çêbûna vî gundî nêzî sala 1870 yê. Gund ê eşîra Badîna yê. Ji xwe wek mesaheta gund dora 13,500 dolim erd e, 250 mal lê heye û ana bûye bajarok. Ji ber vê yekê jî du medresê îbtîdaî tê de ne, yek medresa î'dadî tê de, yek sanewî tê de ye. Sala 2000 şaredarî jî lê çêbûye. Nişteçiyê vî gundî ê sereke tê di gundê Badînayê wekî dijî ji hemû êl û eşîra lê dijî. Ji ber vê yekê me xwest em vê agahiyê bi hevdû re parve bikin û li ser vî gundî baş zanibin. Bakurê wê gundê Sinceqa Xelîl e, xerbî wê Qizlaçox û merkebê gundê pêkhatiyê Êzîdî yê, başûrê wê Girê Xêlit e û rohilatî wê Me'mirlê û Sêmitik e. Ev gundeya ji ê herî kevnar di mentiqê de.